Saziya Gaziyên Şer a Reqayê derbarê salvegera komploya 15 Sibatê de ku di encamê de Rêber Abdullah Ocalan dîl hate girtin, daxuyaniyek da û tecrîda giran a li dijî Rêber Apo şermezar kirê. Daxuyaniya Saziya Gaziyên Şer bi amadebûna bi dehan ji endamên saziyê li Goristana Şehîdan a Kantona Reqayê hate xwendin. Di daxuyaniyê de komploya 15 Sibatê ya ku ji aliyê dewletên desthilatdar ve li dijî Rêber Abdullah Ocalan hatiye meşandin, hat şermezarkirin û hat diyarkirin ku dewleta Tirk bi kiryarên li dijî Îmraliyê re yasayên navdewletî binpê dike. Her wiha di daxuyaniyê de banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hate kirin. Di heman demê de sersaxî ji malbata şehîdên êrîşa li dijî navenda gaziyên şer a li Qamişlo re hat xwestin. نحن كرفاق جرحى قمنا بتقديم بيان إلى الرأي العام ومنظمات حقوق الإنسان. Weke rêhevalên gaziyên şer me îro li ser komploya sala 1999 a li dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hate lidarxistin, daxuyaniyek da raya giştî û saziyên mirovî. Ji bo şikandina tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan em ê çalakiyên berfireh li dar bixin û em ê her tim şopa şehîdan ji xwe re bikin armanc. والشهداء والحرية القائد عبدالله أوجلان والشفاء العاجل للجرحى.